Silav û rêz. Serokê Amerîkayê Donald Trump îro duşemê ragihand ku Amerîka ji bo bidawîanîna operasyonên leşkerî li Îranê bi rejîmeke nû û hişmendtir re gotûbêjan dike. Serok Trump li ser platforma xwe ya medya civakî Truth Social got ku pêşketineke mezin hatiye bidestxistin lê eger ji ber her sedemekê di demeke nêzîk de rêkeftinek neyê kirin ku dibe bibe û eger Tengava Hurmizê venebe ji bo kar ew ê mana xwe ya xweş li Îranê bi teqandin û bi jinavbirina hemî navendên berhemanîna elektrîkê, bîrên petrolê, girava Xarg û renge hemî navendên şîrînkirina avê bi dawî bînin. Trump got ku ev tolhildan be dê ji bo gelek leşkerên me û yên din ku Îranê di desthilatdariya terorîsta 47 salên rejîma kevn de kuştine. Wezîrê Derve yê Amerîka Marco Rubio got rêveberiya Donald Trump çend bijar hene ku rê li ber kontrolkirina Tengava Hurmizê ji aliyê Komara Îslamî ve bigirin, lê red kir ku hûrgiliyan li ser van bijaran bide. Di hevpeyvînekê de bi ABC re Rubio îro Duşemê helwesta rêveberiya Trump şîrove kir û got ku her komeke terorîst li herêmê bi Komara Îslamî ve girêdayî ye û ji Hemasê bigir heta Hizbullah û Hûsiyan û anî ziman ku her neseqamgîriyek li herêmê jî ji ber rejîma Îranê ye. Wî got ku Tehran qet nedigihîşt vê astê eger demekê berê gav ji bo çareserkirina pirsgirêkan avîtibana. Ew ji gelê Amerîkayê re axivî û armancên rêveberiya Trump yên şerê dijî Îranê dubare kirin ku pêk tên ji navbirina hêzên ezmanî û deryayî yên Îranê, ji navbirina kargehên çekan yên Îranê û rawestandina mûşekên balistîkên Îranê. Li gorî Wezîrê Derve, artêşa Amerîka bi destxistina van hemû armancan pir serkeftî bûye û bernameyeke pêşketîtir de vê yekê bi rê ve dibe û dê operasyon bi hefteyan bidomin ne bi mehan. Hêzên Berevana Îsraîlê, IDF, îro Duşemê ragihand ku wan di êrişeke ezmanî de çekdarên rêxistina terorîst a Hemasê li bakurê Xezayê ji nav birin. IDF li ser platforma X'ê got ku hêzên IDF di dema operasyonên xwe yên şevê de li bakurê Xezayê çekdarên rêxistina Hemasê nas kirin. Wê got piştî naskirina wan wê ji bo rakirina gefê li ser hêzan li terorîstên çekdaran xist û ew ji holê rakirin. Wê anî ziman ku IDF di bin fermandariya Başûr de li gorî rêkeftinê li herêmê hatine bicihkirin û dê ji bo rakirina her gefekê operasyonên xwe berdewam bike.